Kampa Mexmûrê. Ji bernameya Rojava Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Di vê xeleka bernameya xwe de em ê têkildarî êrişên dewleta dagirkeriyên li ser Rojavayê Kurdistanê bi mêvanên xwe re biaxivin. Mêvanên me endama Akademiya Şehîd Ferhat Kurtay, Mamoste Leyla Arzu Îlhan û rojnamevan Bêrîvan Tuç li gel me ne. Hûn bi xêr hatin. Spas. Bele em ji heva Leyla dest pê bikin. Di van heyvên dawî de taybet jî di van rojan de êrişek dijwar topyekûn ya dewleta dagirker li ser binasazî û gelên Rojava heye. Gelo armanca wan êrişan çi ye? Bi van êrişan çi tê xwestin? Destpêkê de em di salvegera êrîşa dagirkeriyê ya li ser Efrînê ku ji aliyê dewleta Tirk û hêzên çete yê ku girêdayî dewleta Tirk ve pêk hatiye em şermezar dikin. Lehengiya gelê Efrînê ya ku qasî du meha di Efrînê de li ber xwe dayî di pêşengtiya ciwanên Kurd de, di pêşengtiya jina Kurd de û bi piştgiriya gelê Efrînê ku weke Berxwedana serdemê hat binavkirin em pîroz dikin ku me dît ku dewleta Tirk û bi hêzên xwe yên çete ve çawa di her alî de êrîşên xwe li ser civaka Efrînê û di kesayeta civaka Efrînê de mirov dikare bêje li ser giştî destkeftiyên gelê Kurd pêk anîn. Di roja me îro de jî em dibînin yanî Êrîşên ku dewleta Tirk yên li ser Rojavayê Kurdistanê bi tu şêwayî dawî nehatine û roj bi roj ev êrîş zêdetir dibin ji ber gelê Kurd taybet di pêşengtiya Tevgera Azadiya Kurd de di pêşengtiya civaka ku xwe li ser fikr û ramanê Rêber Apo rêxistin dike di Rojavayê Kurdistanê de karîn li hemberî hêza herî Hovane ya ku cîhan hemû jê tirsa ku weke çeteyên DAIŞ'ê hat binavkirin li ber xwe da tekuşînek bi dest xist. Ê bê guman ev destkeftinên gelê Kurd bi dest xistî, ev destkeftinên mirovahiya li hemberî paşverûtiyê bi dest xistî ne di berjewendiyê hêzên desthilatdar de ye, taybet jî ne di berjewendiyê hem hêzên hegemon hem hêzên herêmî yên ku li herêmê weke Kurdistan di nava xwe de parve kiribûn û li ser Kurdistanê hesabê xwe yê qirêj pêk danîn ne di berjewendiyê wana de bû. Ji bo wêna di destpêka şoreşa Rojava ku li hemberî faşîzma rejîma Be'es derketî û weke vîna civakekî azad bixwaze xwe biparêze, de êrîş bi navên cuda cuda pêk hatin. Destpêkê dewleta Tirk bi hêzên xwe yê çetewarî xwest van êrîşa pêk bîne û şikestinê li gelê Kurd bide xwarin. Lê dema li hemberî çeteyên ku piştgiriya dewleta Tirk girtîn gelê Kurd li ber xwe da û ev berxwedan êdî tenê ne bi Rojavayê Kurdistanê ve sinordar bû, li tevayî Mirov dikare bêje li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava pêkhateyên din yên civakê de belav bû û bû îlhama tekoşînkirinê li hember faşîzmê, li hember desthilatdariyê, li hember hêzên çetewarî di cîhanê de. Yanî berxwedana Rojava taybet berxwedana ku li Kobanê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê hatî sinûr derbas kirin û mirov dikare bêje bû parastina rûmetek ya mirovahiyê. Ji bo wêna yanî dewleta Tirk êdî bi xwe xwe ket nav hewldanê êrîşkirinê û têkbirina van destkeftiyên gelê Kurd. Yanî destkeftiyên ku li Rojavayê Kurdistanê bi dest xistibûn gelê Kurd û mirovahiyê bêguman ev destkeftî li derdora xeta Rêber Apo ya ku civaka azad, mirovahiya azad, wekhevî û demokrasiyê mirov bikarin, civak bikarin, bawerî bikarin li ser vê xakê bi hevdû re jiyan bikin û bikarin ji lîstûkên hêzên desthilatdar xwe rizgar bikin pêşket. Ê bêguman ev hem ne di berjewendiyê Dewletên herêmî yên ku li Kurdistanê de bûn ne jî di berjewendiyên hêzên desthilatdar yên li Kurdistanê de bûn. Êdî berhemek wekî Şoreşa Rojava derketiye pêş. Ji bo wêna bê guman dewleta Tirk bi her awayî tişta ku ji destê êrîşên xwe pêk tînin lê em temaşe dikin li hemberî va êrîşan jî Şoreşa Rojava roj bi roj mezintir dibe, belavtir dibe û bi bandortir dibe. Gelek spas dikin. Belê heval Bêrêvan em dibînin ku li Rojava ev demek dirêj êrişên topyekûn tê meşandin. Her wiha binasazî û kargeh tên hedefgirtin. Ev yek jî di hêla zagonî de sûcek e. Çima pêşî wan êrişan nayê girtin û dewleta dagirker bi hedefgirtina van cihan cihên jiyanî çi armanc dike? Belê ez jî di serî de berxwedaniya gel ya ku ev 12 sal e di bin pêşengtiya Şoreşa Rojava de li Rojavayê Kurdistanê li beramberî hemû cure êrişên dewleta Tirk û hêzên din yên ku dixwaze civakê tune bike berxwedaniya we pîroz dikim. Her wiha wekî tê zanîn êrişkirina nexweşxane, êrişkirina cihên pêwîstiyên civakê yên rojane Weke qanûnên navnetewî jî sûceke ku cihê elektrîkê, cihê avê yanî tiştên ku pêwîstiya mirovan pê heye yê ku wekî kargehên ku wekî cihên nan in, cihên nexweşxaneyê, cihên elektrîkê, cihên berhemê di ji bo jiyana debara rojane ya civakê sûcekî ya navnetewî ye. Lê li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku şoreşekî 12 sala bi fikr û felsefe Rêber Apo hatiye rûnişkandin û êdî ev gel yanî hevgirtina gela bi hev re jiyankirina gela li Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye. Li beramberî wê wekî dewleta Tirk ku tevayî dîroka wê dema em lêkolîn dikî bi qetilkirin, bi tunekirin û fetisandina civakê ve bi xwînrijiyê ve derbas bûye. Yanî dewleteke ku ji bilî qetilkirinê tiştek din nizanite. Ê dewletekî bi vê şêweyê li kêleka wê civakekî bi xwe bê ku pêwîstî bi dewletekî bibîne, bê ku xwe bispêre dewletekî û hêzekî cudatir, bi xwe xwe jiyana xwe bi hev re neteweyên cuda bi hev re jiyana xwe ya rojane, jiyanekî di nava aramiyê de jiyan bike, wekî sûcekî wekî tehdîdekî ji xwe re dibîne, ji bo wê ewqas êrîş kirine wê. Wekî dewleta Tirk her sal yan ji hin dem dem Pêvajoya dide destpêkirin, pêvajoyên qetilkirinê, pêvajoyek hevê bi çeteyên xwe bi rêyên dagirkirina bajarên wekî Efrîn, Serêkanî, Girê Spî her wiha salvegera wê de jî bi vê şêweyê mesela demekî pêvajoyekî din destpêkirin. Di vê sala dawî de jî va çend mehên dawî de jî pêvajoya çav berdana li ser berhemên civakê li ser kaniyên debara jiyanê Yên civakê bi çav berdeye ser û qetilkirinekî li ser vê pêk tîne. Bi vê armancê dixwazin ku yanî civakê muhtacê xwe bikin. Yanî di vê pêva roja me ya îro de ya cîhanê de mirov bê av, bê elektrîk, bê kargehên din yanî jiyana we ne wekî ye yanî dikeve tengasiyê de. Lê bi yanî armanca qet hedefgirtina we ciho Civakê ji wan bêpar bihele, mesela ji elektrîkê bêpar bihele ji xwe ger elektrîkê bê santralên elektrîkê bê tunekirin, elektrîka bajarekî nevit ya herêmekî giştî nevit. Du milyon însan niha bê elektrîk in. Du milyon însan bê elektrîk in her wiha ev ne tenê bê elektrîk e. Dibe sedemekî bîran avê yanî 13 bîrên avê îro li herêma Cizîrê, li herêma Qamişlo îro 13 bîran zêdetir Av nayê sekinandine ji ber ku elektrîka nîne. Yanî li cihekê dide ama bi wê ve girêde wekî zincîrê cihên din jî dimîne bê av, bê elektrîk. Ê ev dibe sedema ku yanî bê av vite, bê elektrîk ve yan jî bê mesela kargehên ku debara jiyanê ya wê gelê pêşwazî dike hedefgirtina wê wekî mesela di vê zivistanê de bi hedefgirtina cihên gazê yên petrolê ê vê dibe sedema ku jiyana civakê mesela hin teng bike te. Wan bêxe di nava rewşên yanî tenê ji te bi wan bi wan ve mijûl bibe te ew destkefteyên we tune bike te yanî we ji şoreşê ji berxwedayînê paş de bihêle te. Lê dema em li Rojavayê Kurdistanê dimînin rastî li rexmê van êrîşa li rexmê ku ew qas her roj her roj yanî rojane bi bê ku navber bide te çend roj serhev tunekirin û li her cihê dayîna wan berxwedaniyekî bêhempa ya gelê Rojavayê Kurdistanê nîşan kiriye. Mirov dikare bêjin yanî armanc ew e ku hedef bi vê şêweyê ne tenê hedefgirtina civakê tune bike yan ji destkeftiyên wê ser erd û bin erd bêxeme tune bike. Bi armanc tunekirina şoreşê ye, şoreşa ku li Rojava hatiye pêkanîn. Spas dikin. Belê heval Leyla, dewleta Tirk li her çar aliyên Kurdistanê êrişan pêk tîne û nikare li hember gerîla li tu cihê serkeftinê xwe bi dest bixe. Niha jî berê xwe de Rojava û bi hovanê êrişan pêk tîne. Erê çima hêzên koalîsyonên li Rojava xwe bêdeng dikin? Ev bêdengî çi bi xwe re tînin û rolê ku dikeve li ser milê wan hêzên koalîsyon çi ne? Ji ber ku em dibînin di hêlekê de bertekên gel li hember wan hêzên koalîsyonî derdikevin. Em kêmekê rolê wan koalîsyonan nîqaş bikin. Yanî destpêkê ez vê bêjim, di civaka Kurd de êdî weke kevneşopiyekê lê hatiye. Em dibên çiyayên me pişta me ne. Li ser vê yekê hanî berxwedana gerîla ya ku di roja me a îro de tê meşandin ya ku rastî êdî dijmin jî matmayî dike. Yanî coşê bi gelê Kurd dide çêkirin û dijminê gelê Kurd matmayî dike silav dikim. Hezkirin û bêrîkirinên xwe ji bo wana dişînim ku rastî ev carek din di roja me a îro de derdikeve holê ku çawa bi Hezarî salan e di nav gelê Kurd de ev gotin hatiye kirin ku çiyayên Kurdistanê pişta gelên Kurd in. Di roja me a îro de jî em dibînin çiyayên me pişta me ne. Ji bo vê çendê hêzên desthilatdar ji destpêka êrîşên li ser civakan hemûyan, tenê em ne ji bo civaka Kurd e jî, civakên din jî yê ku Êrîşek ya dagirkirinê li ser tê meşandin, destpêkê hewl dide hêza wê ya parastinê ji holê rake. Destkeftiyên wê yên civakî ku jiyana xwe ya rojane li ser debara xwe dide ji holê rake. Ji ber ku hêzeke, civakeke muhtacî kesekê nebe, serî ji kesekê re natewîne. Lê hêzeke ku civakekê û muhtacî hinek Dem bi, neçar e ku serî bitewîne. Çiqas nexwaze jî neçar e ku serî bitewîne. Ev rastî ye, demê niha mirov temaşeyî gerdûnê dike, demê temaşeyî cîhanê dike, yanî ciheke ku çar werzên salê li ser bê jiyankirin û mirov bikarin bêyî ku ji cihek din tiştekê bîne wê derê Jiyan bike mirov dikare bêje Kurdistan e. Yanî li Kurdistanê her kes dikare debara xwe bike. Her zindiyê ku li Kurdistanê ye dikare debara xwe bike. Ê ev çi dihêle karakterekê çawa ji mirovan re dide çêkirin? Muhtacî kesê nabî. Dema tu muhtacî kesê jî nebî tu serî li hember kesê natewînî. Ev jî zora dagirkeran diçe. Bêguman û aliyekî de mesela ev qas sal e ev çend êrîş li ser xaka Kurdistanê ji ber Êrîş ne tenê niha hatine ser. Em dibînin yanî ji salên berî zayînê çawa ku qebîleyên ji çûlên Erebistanê hatin û li Mezopotamyayê xwestin bibin hêz, çawa rojavayiya di demê Îskenderê Mekedonî de heta niha ji bo ku desthilatdariya xwe pêk bînin carek din yê ku li hember vêna rawestiyan Kurd bûn, çawa ku demê Xaçperesta de weke seferên Xaçperesta hatin binavkirin ku Kurdan li hemberî vêna Serî rakir Kurdan ev hêzên dagirker şikandin. Bi salan dewleta Osmaniya li ser herêmê hikûmdariya xwe da meşandin lê nekarî çanda kurdî, zimanê kurdî, taybetmendiyên civakî yê kurda tune bike û di roja îro de jî mirov dibîne ku ruxmê ku ev çend êrîş tên kirin jî hêjan roj bi roj gelê kurd dibe îlhama tekoşînê ji bo hemû gelên ku li cîhanê de li dijî sîstema desthilatdar in. Ji ber ku ev sîstema ku niha xwe weke li ser cîhanê ferz dike, li ser civakê ferz dike bi tu şêwazî nebûye di berjewendiyê civakê de. Berjewendiyê hêzeke dewlemend, hêzeke elît, hêzeke desthilatdar ku bikare xwe li ser civakê ferz bike lê Kurdan demê mirov temaşe dike bi tu şêwazî ev qebûl nekirîne. Ê di roja me a îro de jî Yanî êdî em dibînin ku sîstema li gerdûnê de, li cîhanê de heyî tê guherandin. Yanî têk diçe. Sîstema ku dabûn avakirin weke bi navê kapîtalîzmê ya ku bingehê wêna li ser netewdewletê bû têk diçe. Êdî nikare sîstema kapîtalîzmê ser piya bigire. Niha sîstemekê êdî girêdayî teknîk û teknolojiyê didin pêş û Ev sîstema ku niha heyî dive vêna birûxînin. Ê ji bo wê çendê gelê Kurdê ku xwe dispêre nirxên civakî yê ku nirxên xwezayî ji bo vê sîstemê xeter in. Ji bo wê demê em dibên koalîsyon. Mesela di roja me a îro de hêzên koalîsyonê li Rojavayê Kurdistanê li Rojhilata Navîn in. Lê êrîşên ku tê pêkanîn ne ruxmê wan a tê pêkanîn. Yanî ne ku ew naxwazin û tê pêkanîn. Ev êrîş jî di encamê planekî yê wana de ne. Ji ber hêzê koalîsyonê şoreşekî ya ku Rojava ku li her çar aliyê cîhanê belav bûyî, bûyî hêza tekoşînê naxwaze bi hêz bibe. Ev rastiyek e. Ji ber eger ku îro Ev nav û dengê Şoreşa Rojava, nav û dengê paradîgma Rêber Apo ya ku li cîhanê belav birî bigihe encamekê, alternatîfê pergala kapîtalîzm e. Ji bo wêna mirov dikare bêje. Êrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê bi komploya navdewletî ya ku li ser Rêber Apo re hatî kirin re girêdaye. Ji ber Rêber Apo bi xwe jî ev bi nav kir. Digot bi komploya ku li ser min hatî pêkanîn de pêl dukmeya şerê cîhanê sêyemîn kirin. Û şerê cîhanê sêyemîn yê ne weke şerê cîhanê yekemîn û duwemîn be. Ev şerê cîhanê karakterê wîna cuda ye. Yê bi şêwazek din cuda bê leyîstandin. Wê bi lîstûka, bi komploya, bi hem şer hem dîplomasî di nav hev du de û armanca vî şerî bi temamî têkbirina nirxên civakê ne. Ê ji ber demê civak nebe mirovek nikare bibe hêz. Ji destpêka Şoreşa Rojava heta niha ambargoyeke tund li ser Şoreşa Rojava heye. Feqet di nav wêna de jî heta niha gelê mirov dikare bêje gelê ku li Rojava jiyan dike di aliyê jiyana rojane de ji gelên ku li herêmê jiyan dike gelek gelek baştir e. Yanî em vêna di Bakur Rojhilatê Sûrî de û Sûriya ku di bin destê rejîmê de em dibînin di aliyê aborî de çiqasê qeyraneke mezin ya ku di bin destê rejîmê de heye. Ji bo vê çendê hanî hêzên koalîsyonê ku Em bê jî bertekekî tund li hember êrîşên li ser Rojava bide nade ji ber ku bihêzbûna şoreşa Rojava ne di berjewendiyê wan de ne. Ew dixwazin yanî rast e hêzeke li Rojava hebe feqet hêzeke bêhêz be, hêzeke lewaz be, hêzeke muhtacî wan be û ew wê hêzê ji bo xwe weke amûrekê bidin xebitandin. Wek niha Başûr rê vedibin. Bêguman. Lê şoreşa Rojava me dît ku Hanî rast e bi gelek hêzan re hevdîtin dike, îtifaq dike, li dijî wa hêza dernakeve lê cewhera xwe esas digire. Hêza xwe a cewherî, hêza xwe a bingehîn ya ku xwe dispêre civakê esas digire. Ji bo wê çendê hêzên koalîsyonê yên li herêmê û yên li Rojava ji taybet Hanî ne ji vê polîtîka qirkirina li ser civakan nequtin. Yanî ev polîtîka ji xwe ya wanan e. Yanî di aliyekê de polîtîka wanan e lê di aliyekê de jî weke ku ew dijî vêna ne didin diyarkirin. Lê ev rastiyeke şoreşa Rojava ya ku civaka ku li Rojava yanî êdî civakekî ehlaqî û polîtîk Li wê derê mirov dikare bêje hatiye avakirin. Ji bo vêna hem hêzên koalîsyonê jî baş nas dike, hem hêzên herêmî û lîstûka ku li ser civaka jî baş nas dike. Ji bo wêna ne piştbestina bi hêzên koalîsyonê ya herî rast mirov pişt bi xwe bi xwe bibestê. Bi tekoşîna xwe, bi berxwedana xwe, bi hêza xwe a cewherî wê demê mirovê bikare serkeftinê bi dest bixe. Spas dikim. Heval Bêrîvan di hêlekê de dewleta Tirk dixwaze bi van êrişan gelê Rojava bitirsîne û berê wan bide dervê welatî wekî Ewropa yan jî cihên cuda. Ev plana wan bi salan e di meriyetê de, li Bakur meriyetê de bî, li Başûr ev du sal e di meriyetê de, ev demek dirêj e piştî şoreşa Rojava li Rojava jî di meriyetê de ji bo ku gel ji warên wan bide derxistin planek ku Komployeke wan wisa berdewam e. Lê di rastî de jî em dibînin ku gelê Rojava berxwedaneke dîrokî raber dike û ev yek gelek zora dewleta Tirk diçe ji ber ku nikare çi dike ew xwe êrişan pêk tîne jî nikare wan hê wê gelê têk bibe. Em kêmekî behsa hêza gel bikin, baweriya gelê Rojava ji ku derê tê? Berê ji xwe dewleta Tirk û giştî dewletên dagirker yên ku dixwazin xwe li ser pişta civakê bidin jiyankirin, her armanca we ev î, cihên ku berhemdar bidin tunekirina ji mirovan û li gorî xwe bidayîna we yanî wan ciha li gorî xwe koranîna we êxistina di bin xizmeta xwe de. Yan wê civakê tu zeîf bikî bêxi di bin serweriya xwe de li gorî dilê xwe bidî rêvebirin. Yan jî ger nekare te li gorî dilê xwe bide rêvekirin, li cihê warê we koçber bikite. Li Bakurê Kurdistanê di salên notê de vê şêweyê pêk anîn. Her wiha li niha li roja li Başûrê Kurdistanê jî heman konseptê pêk tîne. Her li gundên Başûrê Kurdistanê belav dikite, vala dikite, di bi destê qede mala Barzan û qede pê vê kiryarê dike. Li Rojavayê Kurdistanê jî heman tişt yanî ji serê kanê Efrîn û Girê Spî jî mirov bigire dest yanî her di guhertina demografiya wê ge civak yanî xaka we ji civakên xweyî wê xakê bide yanî wê civakî li ser wê xakê bide derêxistin. Û civak û xak ji hevdu cuda bike, te ji hevdu qut bike, armanc armanca wî ya sereke yek ji ew e û her wiha vê dide pêkanîn ji heya astekê yanî bi bi her şêweyê bi êrişên xwe ji bo pêkanînê bi her tiştê dikite. Lê li Rojavayê Kurdistanê şompiyê Rêber Apo hene. Yanî bi di salên nodî de Rêber Apo li tevayê Rojavayê Kurdistanê geriya û fikr û felsefeya xwe bi destê xwe wekî tovekî li Rojavayê Kurdistanê dihat çandin ku îro dema em temaşe dike ev tovê ku Rêber Apo di salên nodî de li Rojavayê Kurdistanê de belav kirî îro berhemên wê ye Rojavayê Kurdistanê ku bikare bi şoreşekî ew qas dem kurt e û bi li tevayê cîhanê belav bivite û civak bi xwe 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 li ser linga bigire xwe bi rê ve bibe bê ku muhtecê hêzekî hegemon bibite û her wiha li beramberî êrişên ku rojane tê pêkanîn ew êrişên ku yanî bê hed û hesab bê ku qanûnekî yê navnetewî yê bê ku ehlaqekî yê mirovahiyê berçav bigire her şêweyê êriş dike. Êrişê nexweşxaneyê kirinê yê di ti şerê de êrişê nexweşxaneyê nayê kirin. Di ti şerê de êrişên cihên nan nayê kirin. Êrişê di dînê îslamê de jî genim yanî berhemekî pîroz e û ku hemin mirovahî nirx dide tê. Lê îro dema em temaşe dikin li Rojavayê Kurdistan kargehên genim tên şewitandin. Ev bi vê şêweyê êrişkirina we tê wateya ku ne ehlaq ne qanûn ti tiştekî yê dewletên hegemonî ku îro di bin pêşengtiya wê dewleta Tirk dikite li ser Rojavayê Kurdistanê va êrişê pêk tîne. Nemaye. Li beramberî wê gelê Rojavayê Kurdistanê bi fikir felsefeya ku ji Rêber Apo girtî ku bi salan e xwe li ser xwe bi wê ve rêxistin kirî û berxwedaniya ku Rêber Apo li zîndana Îmraliyê de bi salan e 25 sal e li wê li beramberî hemû hêzên hegemon û bi taybetî jî hêzên ku dixwazin yanî gel muhtecê xwe bike gel tune bike li beramberî wê dide pêkanîn dibe çavkaniyeke ku gelê Rojava jî îro bikare xwe li ser linga bigire û li beramberî wê êrişan di wê dema kêliya êrişê de jî berxwedaniya xwe bide rêvebirin û wê sekna xwe ya berxwedanî nîşanî tevayê gel bike. Rastî jî dema mirov li Rojavayê Kurdistanê de temaşe dike li aliyekê yanî cihê ku hatiye hedefgirtin li ber wê ve diçe û ji bo ku agirê vemirêne yanî av davête li aliyê de heman kêliyê de êrîş dikin, topbaranêk li ser pêk tîne. Ev di diyarkirin ku yanî bê ku tirsekî li beramberî we yanî li beramberî dewletê nîne. Ji ber ku dibêjin mesela axa min e ez axa xwe naberdim. Êdî wekî cihên dî mesela li Rojavayê Kurdistanê xaka xwe nayê berdan. Îro li mala wê dite lê dema ku ew êrîş xelas dibe diçe bi ku wext xaliya mala xwe dîsa mala xwe ava dikite. Yanî li Rojavayê Kurdistanê ew êdî ew tişt rabûye ku penaberbûyîn. Çend êrîş bike tu çend cihê we bê tunekirin lê ji ber ku dizane ji cihê ji wê derê pêvetirî cihekê wan nîne ku wê ku ve biçin û ji bo wê tu êdî li Rojavayê Kurdistanê cihê xwe naberdin. Yanî her ku ew êrîş dike pitir bi xaka xwe ve tên girêdan û gotineke Rojavayê Kurdistanê ya xelkên wê heye dibêje em de ji heriya xwe bernadî. Yanî her ku ew êrîş dike pitir bi heriya xwe ve tên girêdan û ev jî ji tevayê gelê Kurd re dibe mînakekî ku bikarin li beramberî hemû hêzên hegemon li ber xwe bidin. Gelek spas dikin. Hevalê Îlawek tê zanîn Rojavayê Kurdistanê di bin pêşengtiya jina azad de hatiye rizgarkirin û em niha jî dibînin ku di bin hema pêşengtiyê de tê parastin ji hêla hêza jin ve. Gelo hûn rolê jinên Rojava çawa dinirxînin û girîngiya parastina cewherî di vê pêvajiyê de ji bo gel, ji bo civakê, taybet ji bo xelkê Rojava çi ye? Yanî rolê jinê di nav civaka Kurd de weke roleke her tim hatiye destnîşankirin ji ber ev rastiyek e yanî afirêneriya jiyanê jin e, afirêneriya civakê tê rêkûpêkkirina civakê jin e, afirêneriya ziman jin e, afirêneriya çand jin e. Ji bo vêna yanî di nava civaka Kurd de civaka Kurd hêjan bi hêzên desthilatdar yê ku xwe li ser jinê ferz bikire pir wek dibê têkilhev nebûye. Yanî her tim civaka Kurd weke civaka xwezayî berhemên xwe yên civakî û nirxên xwe yên civakî parastine ji bo wêna di nava civaka Kurd de rolek giring yê jinê heye û taybet bi derketina Rêber Apo re jî êdî êrîşên ku li ser jinê ji aliyê sîstema desthilatdar ve hatibûn pêkanîn li hemberî wana tekoşînek derket holê û ev tekoşîn êdî bû Rêxistinkirinek di nava jina Kurd de bû têgihiştinek di nava jina Kurd de û Şoreşa Rojava jî li ser wê yekê pêk hat. Yanî Şoreşa Rojava demê ku. Destpêkirina şoreşê re li ser fikr û ramanên Rêber Apo yê ku wekheviya di navbera jin û zilam de weke civak eger civakekî azad mîsoger bibe ev civaka azad wê bi jina azad mîsoger bibe û rastî jî jina Kurd jî weke bêje tolhilgirtina ji hezarî salan ya ku sîstema desthilatdar xwestî li ser jinê bide pêkanîn tekoşîn da meşandin û di Rojavayê Kurdistanê de hanî ev êdî bû malê civakê yanî berhemên jin, tekoşîna jin, helwesta jin bû malê civakê û ji bo vêna ye jî ku Şoreşa Rojava ev çendî di cîhanê de deng vedanekiya wêna çêbû, ev çendî xwedî derketinekiya wêna çêbû ku li ser berhemê jin hat pêşxistin, li ser fikra jin, li ser rehma jin, li ser hestê jin. Ji ber hestê jin ne hestekî analîtîk e ku tenê hîle bihizire, tenê hesab bihizire, hestekî hestiyarî ku têgihiştinek e ku civakê, xwezayê, zindiyan, civakên din, baweriyên din bihizire û li ser wêna avakirinekê bide çêkirin. Mirov dikare bêje Şoreşa Rojava jî li ser van hestan hat avakirin ku ji bo wê nayê jî di Rojava de niha civakên cuda, çandên cuda, baweriyên cuda dikarin bi hevdû re jiyan bikin û dikarin bi hevdû re li ber xwe bidin, tekoşîn bidin meşandin. Ji bo wê ne mirov dikare bêje yanî navê ku li Şoreşa Rojava lê bihatiya ku rastî şoreşa jinê bû. Yanî li civaka Kurd, li jina Kurd, li têgihiştina kurdewariyê, li xwezaya kurdewariyê navê şoreşa jin gelek gelek lê hat ku di roja me ya îro de jî em dibin dibînin. Yanî pêşengtiyekê dike di ji ber tenê parastin ne tenê di aliyê fîzîkî de, di aliyê çandî de, di aliyê hunerî de, di aliyê debara jiyanê de, di aliyê hilberînê de, Jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi sazî û dezgehê xwe û bi tevlîbûna wê ya nêva rêveberiyê karî civakê li gorî pergalekî demokratîk, pergalekî azadîxwaz û ji hestên desthilatdariyê dûr bide avakirin ji bo wê çendê ku di roja me ya îro de jî parastina cewherî Li derdora jinê dikare bibe hêz, parastina cewherî li derdora jinê dikare bibe bandor. Ji bo vê jî hanî weke demê em dibên şerê gelê şoreşgerî yê ku bê avakirin, bê guman çawa ku ji jiyanê ji dîrokê heta roja me îro civakê li derdora jinê kom bûye û xwe spartiye, di roja me îro de jî parastina civakê bi Hêza cewherî ya civak e û ev jî bi derdûra jinê kom bibe. Belê gelek spas dikin. Herî dawî em bangên we bigirin. Di pêvajoyek wisa girîng de erk û berpirsyartiyên ku dikevin li ser milên gelê Kurd çi ne? Ji bo dawîanîna van êrîşan divê hêzên koalîsyon ên Rojava çi bikin? Her wiha gelên Kurd yên li her çar parçeyên Kurdistanê her wiha derveyê welat pêwîst e ji bo parastina Rojava, ji bo parastina romata xelkê Rojava, xaka Rojava pêwîst e çi bikin? Yanî wekî bangewazî gelê Kurd rastî jî dibêje ya ji derveyê me kesê me nîne tin. Ne hêzên koalîsyonê ne jî hêzek din ne hêzên ku dibêje em mafê mirovan diparêze. Dema em li kiryarê we temaşe dikî dibînî ku ti xweyderketinekî li gelê Kurd nîne ji derveyê gelê Kurd bi xwe xwe li xwe derbikeve. Ji ber ku ger tu bi xwe xwe li xwe dernekevî kes xwe li te dernakeve. Yanî ji bo wê pêwîst e gelê Kurd îro Teva yên li Ewropa bi taybetî jî bi zextê ku li ser hêzên koalîsyonê yên ku li wê derê li cihên wa li mala we de çûyîne li cihên wa yên wek parlamenterên we û cihên wa li wir çalakiyên mafdar pêk bînin ku bikarin zextê lê bike û li Rojavayê Kurdistanê hêzên ku niha li wê wekî koalîsyon hem yên Rûsya hem jî yên navdewletî yên ku dî yanî ji bo ku li erkê xwe yê ku digotin di demê şerê DAIŞ'ê de Di 2014, 2015, 16 va salane de bi gelê Kurd e ku em dostê gelê Kurd û em bi hev re şore şerek li beramberî hêzên DAIŞ'ê kirin. Ji bo ku erkê xwe pêk bîne li bi taybetî li Ewropa li zextê li cihên wa bike, zextê li wefxa xwe bike ku li li Rojavayê Kurdistanê erkê xwe pêk bînin. Her wiha li Bakurê Kurdistanê gelê Kurd tên li wir êdî yanî Pêwîst e li saziyên dewletê yanî Bi çalakiyên xwe yên rûniştinê yên mafdar yên ku îro ji ber ku mafê kesekî heye çalakiyekî mafdar pêk bînite, meşekî bikite. Yanî her ku ji ber ku her tirsan her gotine îşte her meşa ku kirî te zext li ser hatiye kirin û belav kirine her wesa bêxwase bêdeng bike îro welê hatiye ku yek kes li daxaneyekî jî bide yan jî du kes li cihekî kom bibe wekî sûcekî hatiye dîtin. Lê meş kirin ne sûc e. Çûyîna li mafê xwe geran ne sûc e, erk e. Ji bo ku vê erkê xwe yê li beramberî Rojavayê Kurdistanê ji ber Rojavaya Kurdistanê rûmeta gelê Kurd e. Ji bo pêwîst e li rûmeta xwe derbikevite, pêwîst e li axa xwe xweyî derbikevite. Îro ger ku axa Rojavayê Kurdistanê bikeve di nav destê hêzên komploger û hêzên ku dixwaze civakê tune bike, bikeve di destê we de, Giştî rûmeta gelê Kurd diçe ji bo xweyderketina rûmeta xwe pêwîst e li her cihê cîhanê cihê ku Kurd dibêje em lê heyî li wir çalakiyên mafdar pêk bîne û xwe li gelê Rojava derbikevite. Yanî her dema ku êriş çêbivite pêwîst e serhildanekî ya gel li cihên dî çêbivite. Heval Leyla em peyama we jî bigirin. Gerîla bê guman çawa ku îro li Zap, li Metîna, li Avaşîn, li Xakurkê bi hemû awayî lîstûkên dewleta Tirk û planên dewleta Tirk vale derdixe û di şert û mercên herî zehmet de çalakiya dike û serkeftinê bi dest dixe. Îro em dibînin li zindanên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye de, Bi hezaran girtî di greva birçîbûnê de nin ku girtiyên me yên azadiyê ji derveyî rihê wana danîne ortê, tiştek din yê wana, rêyek din ya wa tekuşînê nîne. Lê ji bo têkbirina êrîşên li ser gelê Kurd, li ser Rêber Apo di nava çalakiyê de nin. Em dibînin Rêber Apo ev e 25 sal e berxwedanekî bêhempa dide meşandin ku êdî ev berxwedana Rêber Apo gerdûnî bûye ku Me dît ku çawa ji derveyî gelê Kurd bi dehan di nava dehan gelan de, dehan civakan de xwedîderketineke li Rêber Apo hat pêkanîn û niha fikr û ramanê Rêber Apo belav dibe, tê di nava civakê de tê çandin. Bêguman Şoreşa Rojava jî berhemekê tekoşîna Rêber Apo, berhemekê tekoşîna gelê Kurd ya bêhempa ye. Ji bo vê çendê erka ku dikeve ser milê me di kîjan astê de dibe bila bibe, di kîjan derfetê de dibe bila bibe, em bikarin lîstokên hêzên desthilatdar yê li ser civaka Kurd, li ser gelê Kurd têk bibin. Têkbirina va lîstoka jî çi ye? Rêxistinbûyîna xwe dana avakirin, Pergala netewa demokratîk jiyanîkirin û li derdora vê pergalê tekuşîn dana meşandin û rastî avakirina civakeke ehlaqî û polîtîk e. Ji bo ku em bikarin ji hêzên desthilatdar cuda bibin, pêwîst e di hestê xwe, di ramanê xwe, di fikrê xwe, di kiryarê xwe de em ji qirêjiya sîstema kapîtalîzm rizgar bibin, wê demê em ê bikarin rastî planên we têk bibin û em ê bikarin li hember Planên ku li ser me çêdikin tedbîr bigirin. Ji bo vê çendê jî Rêber Apo paradîgmayek daniye pêşiya me, paradîgma civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê. Em bikarin li derdora vê paradîgmayê rêxistinbûna xwe bidin çêkirin û vê paradîgmayê daxînin jiyanê û belav bikin, wê demê em ê bikarin serkeftinê bi dest bixin. Ji ber niha taybet di pêşengtiya dewleta Tirk û hêzên desthilatdar de bêtifaqî xistina nava civaka civak bi civakê dana qetilkirin ku em dibînin çawa îro dewleta Tirk hewl dide li Rojavayê Kurdistanê navbera Kurd û Ereba xira bike, sîstema desthilatdar navbera Kurd û Tirka çawa têk bibe, yanî civakê berde civakê. Li hemberî van êrîşan em têgihiştineke ku wek dibê ya xwezayek heye, ev xweza em hemû dikarin li ser jiyan bikin û bi hevdû re azad jiyan bikin. Ji bo vê çendê em kî li kû derê dibin, em bikevin nava hewldanê rêxistinkirina civakê û têkbirina sîstemên desthilatdar. Ji ber nirxandinên giranbiha em gelek spasiya mêvanên xwe dikin. Spas xweş, serkeftin be. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de êrîşên dewleta Tirk ya dagirker ên li ser Rojavayê Kurdistanê bi mêvanên xwe re bi berfirehî nîqaş kir. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe Rojava Mexmûrê bi hêviyên rojên azad bi Rêbera Pure dem baş. Rojeva Mexmûrê.